ئادار مەهەکە خوڕ و کوردیە ji roja xweya yekem û heta roja dawî ev meh bi Kurdî diaxive. Carna dilovan dibe û dilê Kurdan şên dike. Carna jî dilê xwe hişk dike û şîna wan girê dide. Lewra jî meha adarê cihekî balkêş dipexşan û helbesta Rojavayê Kurdistanê de digire û gelek helbestvanên Rojavayê Kurdistanê bi rêya berhem û helbestên xwe hestên xwe li hember vê meha Kurdî tînin ziman. Helbestvan Azer Osî di helbesteka xwe de behsa meha avdarê dike û dibêje: Adarê dîsa tu tê, mîna dilê min tu tê, mîna giyanê şehîdên meha xwe tu tê, mîna eşqa Nesrîna Mihemedê dilbikul û evîna mem û zîna cizîra devlikin tu tê. Adara min wê ji bîr neçe yên azmanê te tev toz kirin, stêrkên te gemar kirin, zarokên rojê dilsar kirin, hêviyên me li çar paytextan ser û binî hev kirin. Cemên te ji xwîna sê Mihemedan sor kirin, xwestin alata ya rengîn bi reşgirêdana dayîkên te pêşwaz bikin. Were em ê te bi mûman rizgar bikin, ji maçan roja te serdest bikin, li çiyan arê Newroza te dadin, li deştan li ser destan te hilgirin, ji ava te hemû kulîlkan av bidin, ji bayê te hemû neyaran kaş bikin. Nivîskar û helbestvan Konê Reşî bi navê Adar Dêmê Qamişlo helbestekê li ser meha Adarê dihûne û dibêje: Adarê Dêmê Qamişlo di pencereyan re xuya dike, di nav li hevketina pêlan de bi ser me de dibare. Adarê di sibihên te de Dêmê Qamişlo di kolan û skakan de digirî, rondik wek xûnava buharê têne xwarê û dengê nalînê di qirika xelkê de li hev vedigere. Adarê wek rêwiyekî windayî di bin pencere û dîwarên Qamişlo re dibûrim, çîrok û serboriyên her malekê di hişê xwe de tomar dikim. Bavekî dilovan ji daxa zindankirina kurê xwe sewisî bûye. Xuşkeka dilvîn ji êşa nebedîbûna birayê xwe dîn bûye û tev ji sibê ta bi êvarê bi dû nanê zikê xwe de dibezin. Bessa Mustafa, Rûdaw.